bi nameyê Homayê Rehman û Rehîmî. Vaje o Homa yew. Homa Samed o Jaliye nivîskar û zimanzanên Kurd Roşan Lezgîn ve bi zaraveyê Zazakî xebatek pîroz hatiye kirin ku xebat hîn jî didome. Roşan Lezgîn Qur'ana pîroz bo zaraveyê Zazakî wergerandiye, bo zimanê nivîskî, rêkûpêk û zelal kiriye û her wiha bo applicationê jî deng tomar kiriye. Rahman û Rahîm û wayrê roja dînî o. Di applicationê de hemû ayetên Qur'ana pîroz bi dengê Roşan Lezgîn cih digirin. Kesên applicationê bar bikin, dikarin hemû Qur'anê bi Zazakî bixwînin û hem jî dikarin guhdarî Qur'ana Zazakî bikin. ev peyvên Erebîk û ji xwe ketine nav zimanê me, piraniya wê ji Qur'anê ketine nav zimanê me. Roşan Lezgîn dibêje fonetîka Zazakî gelek xweş li Qur'ana pîroz hatiye û ew keyfxweş e ku di nava xebatek wisa pîroz de cih girtiye ku ji xwe zaraveyê Zazakî dibin xetereyê de ye û pêdiviya xebatên wisa yên bi zaraveyê Zazakî heye. Di salî vericû çend hebî hevalê ma Batmara Amê kiye ez ziyaret kerda ve mewazenê tercüme Qur'anî, mealê Qur'anî ku bi Kurmancî bîyê bidê wendiş û internette mavace tora internetî sero sey aplikasyoneke bidê weşanayîşê ve gelo ê Zazakî estê çiniyê. Mira persa mizî nereva miva bi enu qeyde di tene estê yew nîn û wendişî çünkü nesro tinişkenî buwanê û bênzî keso ku beş ku buwan niyo çünkü ziwanê sade niyo, ziwanê wendişî niyo, tercümeyê sade niyo. Miva wala zarê mizî bibe ez xwe re ez enu kar bikerî madem şima Amey enu jî bu vesîle bi sebeb ez bi xwe dest pê bikerî. Takriben ser û nîv vericû bi yani mavac enu payizok viyartê payizok parên zimistanê min dest pê kerd. Mi seraser mi tercümeyê Zazakî kerd Qur'an. Roşan Lezgîn balê dikeşe ku di pêvajoya wergerê de wî gelek baldarî daye zimanê vegotinê û bi zimanek zelal û bi hêsanî were famkirin xebata xwe amade kiriye. Lezgîn dibêje ev yek di heman demê de xebateke neteweyî ye. Wextê ku yew metin bi veng biyo wendiş o vengê ê ziwanî mavac o ziwan seniyan û qisey kerdiş fam beno. Enu zehf mühim o yani mavac semedê milletê ma çünkü ziwanê ma mavac yew ziwan standart yew ziwanê medya ziwanê resmî niyo ziwanê perwerdeyî niyo. Ma mecbur ma enê imkanar ama istifade kenê faydeyê xwe mavac hetê famkerdişê ziwanî ra hetê qiseynkerdişê ziwanî ra hetê fonetikê ziwanî ra milletê ma rê zaf mühim o. Xemxorê zimanê Kurdî Roşan Lezgîn xebatên xweyên pîroz û neteweyî didomîne û niha xebata wergera İncîla pîroz bo zaraveyê Zazakî jî didomîne ku ji İncîlê beşa Lûqa wergerandiye bo Zazakî. Roşan Lezgîn dibêje li gorî derfet û daxwazan ew dikare pirtûkên pîroz ên wek Tewrat û Zeburê jî bo Zazakî wergerîne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.